Şervano keziya dayikê bi qurbano Go nehêlî dora me bê destê xwe li mêjano Şervano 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 Çeleng û ez gorî te dikê yarê bala te Tifik li ser milano Şervano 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 Kurketî el berxano Ronî bide zingaro Keske sar el ezmano Şervano. Em jî xêrhatina we dikin û bi rastî destpêka vî şerî wexta şer dest pê kir yanî piştra hevalê me nefîr am elan kirin em hemû jî bi rastî di gunda de Gundê me jî yanî em hemû ketine di herekê de, yê derkete ser haciza, yê derkete va kolanê xwe. Yanî bi şev em dimane heta saet du sê û tişta ji me hate xwestin me kir yanî me xwarin ji eskerê xwe re çêkir gundiya hemû. Em hemû pê re bûn em çûn me hazirî ji wan re kirin me ji wan re şiyand. Û em meş dihatine xwestin em derketine meşa. Piştre ev lace hatin me lace hemû em bi wa ve çûn me cihê wa çêkir me li gund bela kirin û careke arîkarîkek dihat me bi wa re diçû arîkarî bi wa re dikir me digihande wa. Bi rastî me got em pişte şervanê xwe naberdin. Em ê arîkar bin bi wa re Ta nuqtek xûn di laşê me de heye û tişta werê xwestin jî em ê kin ji bo xatirê welatê xwe û şervanê xwe. Em jî weke gundê Tilcemanê bi xêrhatina qenata xwe dikin û em bejna xwe li ber malbatê şehîdê hemû tewênin. Em weke meclis, weke belediyê, weke kongra star, em endam û weke ehlê gund jî, em hemû gund jî em vê seferbeliyê re em hazir bûn. Meselen me malê vala, malê vala însanî ne hazir me ji we re paqij dikirin, me herekî diste mala de çi malê vala heyî me arîkariya wa dikir, miletê me arîkarî aliyê betanî bana, mûnet bana çi ba texsîr nedikirin û tişta hatî aliyê me me ji we re qedimand. Aliyê diktoriyê ve jî bana, aliyê xwarinê ve bana. Her gundekî xwe dicemeandin meseln xwarin çêdikin ji ve koçbera re. Yanî me nedigotin koçber in ew jî ji me ne weke bijîn hatina mêhvandarî me. Em yanî aliyê wa de me texsîr nekir û parastina gundê xwe dikin, em parastina saziya dikin. Meselen çi tişta ji wir me xwastin em pê dirabin. Em vê nake yanî em tev de jî heta niha berdewam e. Berdewam e minawabetê me hene em gih harisî em mecalisê xwe bikin, gih gundê xwe bikin, gih bajarê xwe kî der ji me werê xwestin em hazir in û em pêk bi karê xwe dirabin. Evîna me pîroz e wek çiyayên bilind bê te jiyan nabe Bironiya bilind qederê me yek e, em bûn yek jiyan. Bê te jiyan nabe bironiya bilind.